Birêz Sam Dermû Serokê Saziya Aşûriyan ji bo dadweriyê mêvanê studiyên me ye, mêvanê saet 17 ye. Ser serdana wan bo Herêma Kurdistanê civînên ku kirîne, axiftin û nerîna wan li ser Aşûriyên Herêma Kurdistanê, peyama wan, peywendiyên Kurdan li gel Aşûriyan li vêrê li studiyên me mêvanê me di gotûbêjeka Kurd ser vê mijarê li gel keyn. Sam hîn xêr hatin, ez gelek kêfxweş im hîn li vêrê ne. Spas. Li destpêkê hîn çên behsa me best û armanca xwe bikin. Sedema serdana we ya ji bo Kurdistanê çi ye? Armanc li pişt serdanê çi ye? Berî her tiştî, ez berê qet nehatibûm vir. Di jiyana xwe de qet. Ji ber wê min got êdî dema wê yekê ye serdana axa bav û kalên xwe bikim. Ya duyem, me mîsyoneke ji bo gelê xwe li vir hebû ku em peywendiyeke baştir di navbera Aşûriyên li Emrîka û Hikûmeta Herêma Kurdistanê de ava bikin. Lewma em li vir in. Hewa çawa dît ji ber ku hûn dibêjin cara yekem e. We çawa dît? Nizîk bû ji xeyalê we? Bi rastî min qet nedizanî ku ewqas xweşik e. Pêşketina ku çêbûye ecêb e. Min ji hevkarê xwe re digot ku wisa dixuye ku em li Amerîkayê ne. Bi rastî me qet Amerîka bi cih nehiştiye. Ji ber wê ez pesnê pêşketina ku li vir ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hatiye kirin didim. Derfet bi hewa çêbû hîn çend civînan li gel bo nimûne birêz Serok Barzanî, Serok Nêçîrvan Barzanî, Serokwezîr Mesrûr Barzanî û gelek kesên dî li vêrê li Kurdistanê bikin. Hîn şên bo min behsê encamên van civînan bikin. Civînên gelekî baş û bi berhem bûn. Berî her tiştî, ev cara yekem e di 92 salan de, di dawiyê de me karî erêkirina Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji parêzgarê Duhokê Birêz Elî Teter werbigirin ku niha dê erdek ji bo bîranîna komkujiya Sêmêlê ya sala 1933an were terxankirin ku li Sêmêlê ji aliyê hikûmeta Iraqê, artêşa Iraqê ve li dijî sivîlên Aşûriyên bêçek pêk hatibû. Ji ber vê yekê di 92 salan de ev dê bibe cara yekem ku erd ji aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve were terxankirin da ku em bikarin li wir monumentek û her wiha pêşangehekê ava bikin. Li Sêmêlê. Li Sêmêlê bi xwe. Komkujî ji vir dest pê kir, lê 62 gundên din ên Aşûriyan jî di bin bandora vê de man. Lê ew ji Sêmêlê dest pê kir. Ji ber vê yekê ev destkefteke mezin bû û em gelekî pê serbilind in. Baş e, hindek daxwaziyên taybet yên hewa hebûn li ser Aşûriyên li vêrê li Kurdistanê. We ji wan kes û şandiyên ku hîn li gel civiyayên hewa kiribin? Sala 2003an dema şer dest pê kir, hema piştî şer, hejmara me li Iraqê gelek kêm bû. Bo nimûne li Besrayê dêreke me hebû. Yaneyekê me hebû. Niha yek Aşûrî jî li Besrayê najî. Li Bexdayê 95% xelkê me Bexda bi cih hişt û li derveyî Iraqê bûne penaber. Hemî? Belê. Gelek ji van hatin vir. Sedema ku em hatin vir ji bo ewlehî û asayîşê bû. Li vir kesê dêrên wan bombebaran nake. Kes naçe ser malên wan û zarokên wan nakuje. Her wiha kes wan neçar nake ku ola xwe biguherînin. Ji ber vê yekê ew li vir man. Lê hin pirsgirikên me hebûn. Armanca me ya sereke ji hatina vir ew e ku em çawa alîkariya Aşûriyan bikin da ku li vir bimînin, ne ku welat biterikînin. Ev axa bav û kalê me ye. Ji ber vê yekê em li vir in. Ji bo ku em vê yekê bi dest bînin pêwîstiya me bi alîkariya Hikûmeta Herêma Kurdistanê heye. Eger hûn bixwazin nehêlin xelk welat biterikînin, pêwîstiya wan bi çi heye? Çi cûrê alîkariyê, pêwîstiya we bi çi heye? Pêwîstiya wan bi kar heye. Ewlehiyê heye. Pirsgirêk bi ewlehiyê re nîne, lê pêwîstiya wan bi kar heye, pêwîstiya wan bi dibistanên baş û dibistanên baş ên Aşûriyan heye. Pêwîst e em di vî warî de hinek başbûnê bikin. Pêwîstiya wan bi kar, xwendin û nexweşxaneyan heye û ev tiştên sereke ne. Herwiha hin mijar hene ku me gotûbêj li ser kirine derbarê kota û hilbijartinan û divê ew çawa bêne guhertin. Ev jê re dibêjin kotaya krîstiyanan. Lê mebesta min, eger ew ya krîstiyanan be, divê krîstiyan dengê xwe bidin wan. Lê mebesta min, eger ew ya krîstiyanan be, divê krîstiyan dengê xwe bidin wan kesên ku dixwazin nûneratiya wan bikin. Weke ku niha heye. Nûneratiya Krîstiyanan li Bexdayê bi rastî nûneratiya Krîstiyanan nakin. Ji ber ku ne Krîstiyanan dengê xwe daye wan. Yên ne Krîstiyan dengê xwe dane wan. Ji ber vê yekê nikarin jê re bibêjin kotaya Krîstiyanan. Me ev mijar jî gotûbêj kir. Divê ev mijar ji aliyê Hikûmeta Federal a Iraqê ve were çareserkirin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê Ti kontroleke wê li ser vê yekê nîne. Ji ber vê yekê divê em vegerin Amerîkayê û bibînin ka em dikarin ji hikûmeta xwe re bêjin ka zextê li hikûmeta Iraqê bike da ku vê yekê pêk bîne. We plan heye serdana Bexda jî bikin? Nexêr. Baş e. Li ser wan aşûriyên ku li vêrê ne, ez wisa ji axiftinê tewe têgihiştim ku hîn ji rewşa wan razî ne, hîn keyfxweş in. Lê bi bêguman hewa zêdetir daxwazî hene. Baş e. We peyamek heye ji bo wan aşûriyên ku li Kurdistanê ne, bi giştî yan jî li Iraqê ne. Eger hewa hebin hîn dixwazin çi bêjine wan aşûriyan? Hin mijarên din hebûn ku me li gel Serkirdetiya Herêma Kurdistanê gotûbêj kirin. Em bi taybetî spasiya Kak Mesûd dikin. Wî berdewam tekez li ser wê yekê dikir ku divê Aşûrî li vir bimînin. Divê ti sedemeke wan ji bo çûnê nebe. Em ê her tiştê ku ev bixwazin pêşkêş bikin. Lê divê ew li vir bimînin. Ev welatê wan e. Ew ne li welatekî biyanî ne. Ev welatê wan e. Lewma divê ev li vir bimînin. Serok Nêçîrvan Barzanî jî amaje bi wê yekê kir ku ev resenatiya wan e. Ev xelkê resen in. Ev welatê wan e. Divê ev neçin. Ji ber vê yekê me hin mijarên derbarê zêdegaviyên li ser erdan gotûbêj kirin. Wezîr û gelekê kêfxweş bûm dema ku min ev keys pêşkêşî Serokwezîr Mesrûr Barzanî kirin. Wî soz da ku ev ê van çareser bike. Kêşên yasayî? Beriya her tiştî hin biryarên dadgehê hene. Xelkê me çûne dadgehan dema ku dest li ser erdê wan hatibû danîn. Ewan birine keys. Wan doz biribûn. Lê ti carî nehate cîbicîkirin. Ti carî nehate sepandin. Ji ber vê yekê Serokwezîr Mesrûr Barzanî niha dosyeyên wî li cem in û wî gotiye ku ev ê bi xwe çareser bike. Û em spasiya wê yekê dikin. Û aşûrî xwedanên erdan in, dê gelekî spasiya wê yekê bikin. Her wiha keysên din ên zêdegaviya li ser erd û zaran hene ku ti carî neçûne dadgehê. Ev jî dê piştî ku ev yek bi dawî bibe werin çareserkirin û gav bi gav dê her tişt were çareserkirin. Ez ji wê yekê piştrast im. Sam, Kurd û Aşûriyan peywendiyên wan yên dîrokî hene. Baş e, tu şê bêjiya min ka ev peywendiye hîn çawa dibînin, zêdetir behsa bikin, bo min wan peywendiyan bi nirxîne. Min ji Serokwezîr Mesrûr Barzanî re got û min ji Kak Mesûd re jî got ku Armanca me niha ev e ku em vê têkiliya ku me di dema. Xwedê jê razî Ebdulselam Barzanî û şehîdê me yê Aşûrî Patrîk Mar Binyamîn Şemûn de hebû, ji nû ve ava bikin. Têkiliyeke wan a gelekî bihêz hebû. Û wan bi hev re kar dikir ji bo avakirina konfederasyonekê. Konfederasyoneke Aşûrî, Kurdî, Ermenî û ew yek ji ber gelek sedemên cuda çênebû. Em di vê baweriyê de ne ku Kurd û Aşûrî çarenivîsa me li vê navçeyê yek e. Ji ber vê yekê divê em bi hev re kar bikin. Divê em hevdu qebûl bikin. Divê em hevdu biparêzin û bi aştiyê bi hev re bijîn. Ji ber vê yekê divê em çi ji destê me tê bikin ji bo ku têkiliya xwe bihêztir bikin û baweriya min a tam bi serkirdetiya Herêma Kurdistanê heye ku ev armanca wan e jî. Gelek spas. Spas bo te. Gelek spas bo vê derfetê tu mêvanê me û ez hîviya demekê xweş bi te li Kurdistanê dixwazim. Gelek spas. Û bi xêr biçî bo Amerîka. Gelek spas. Xweş zor spas. Birêz Sam Dermûk û Serokê Damezrawaya Aşûriyên Aşûriyên a ji bo dadweriyê ev rike mêvanên bû.